Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Xuşk û birayet rêzdar deybavêt hêja û xweş tevî. Deybavêt ezîz ku sohbeta me ser xêzanê ye. Me ber hingê peyvek got ser bavê kanê çawa bav dê bite mesûl, dê çawa eyalê xwe dan kitin. Evroke sohbeta me ser hindek qewaidê terbiyeta dirist, qewaid terbiye es-sehîhe, an qewaidut terbiyeti sehîhe, bo me hemiya, bo deybaba, bo eyalî, bo zaroka, bes taybetî bo deybaba ka dê çawa eyalê xwe an mala xwe cewekê yê aram yê tena peyda kin. Teb'an ferz ser deybaba taybetî ew exlaqekê paqijê bijîn bînnet nav malê xwe de. Exlaqekê wesa bitin ku ev zaroyê tenê fêrî rehimê bibin, fêrî başiyê bibin, fêrî deng nizimbînê bin, fêrî harîkariyê bin, fêrî hemî new'et îhtîramê bin, bi rêz û sehanet bin digel ê ku du bizanin kanê deybab çi ne, eyal çi tişt e, Bizanin kanê ev zaroyê tenê di mal de dewrê wan çi tişt e, dewrê deybaba çi tişt e, dewrê eyalî çi tişt e. Di çawa li medresê yê zîrek bitin, di çawa bi îhtîram bitin, di çawa îhtîrama cîranê xwe giretin, di çawa furse bi xwe bînitin ev demê zêrîn heke li wextekî hebitin bê şol û emel bitin, di çawa vî karê henê an vî wextê henê tijî kitin başî û bi exlaqî. Eva hinê geleka zororî ye bo me hemiya em cewekê baş li mal peyda kîn. Dîrî cewê xirabiyê bitin. Dîrî helqe û muselselat û eflamê duvlac bin ku exlaqê me û zaroyêt me û mujtemeyê me yê bisurmane têk biditin. Dîrî lexwê bin, dîrî lehwê bin, dîrî haşe dirêwê bin, dîrî wextborandinê bi tiştê pîç û pelaje ve bin. Ji wan tiştêt em behs bikîn ku hindek qewaid in em bêjîn an asas û binaxe ne bo malê, bo deybaba ku gel eyalê xwe bi kar bînin ya êkê, Er-rifq wel-lîn, deybab çavê rehmê, çavê em bêjin nermatiyê û helîmiyê digel eyalê xwe bi kar bînin. Gelek ahadîsê Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem behsê hinde dikin ku mirovê yê nerm û helîm bitin. Mirovê yê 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 hade bitin. Mirovê bi sebr û tehemil bitin gel taybetî zaroyê xwe. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem wekî deyka me deyka Xudan bawer e Aîşa radiyallahu anha hedîsekê dibêjitin Pêxemberî aleyhissalatu vesselam gotî Innallahe yuhibbur rifqe fil emrî kullihî yanî Resûl hindîkê Xwedê Teala ye heş hemî kara dikitin ku di nav karê mirovî de mirovê nerm û helîm bitin. Îmamê Buxarî ev hedîsa hanê rîwayet kiriye. Hedîsa va Îmamê Muslimê ji Cabirî an efû Cerîrê Becelî radiyallahu anhu dibêjitin, Pêxemberî sallallahu aleyhi ve selleme gotî, Men yuhremil rifqe yuhremil xeyre Ew kesê yê mehrûm bitin, yê dîr bitin ji nerm û helîmiyê û ji rifqê, Lînatî em bêjin ew hingî ew yê ji hemî new'êt xêrê yê mehrûm e. Yanî her wecku subhanallah xêr hemiyat nerm û helîmiyê de û fe'len ji rastî dibînî heke di nav mal de bitin, li medresê bitin, şolî bitin, ji derve bitin, gel cîranî bitin wextê teamila mirovî serederiya mirovî ya nerm û helîm bitin ew mirov şêtin beramberê xwe bi xwe bikiritin. Şêtin dilê wî bi xwe bikiritin. Şêtin axivna mirovî ew qebîl kitin. Şêtin yanî malê xwe û eyalê xwe teslîm mirovî bikitin. Nerm û helîmî ye. Eger mirovê req bitin yê ziver bitin kesek teamula mirovî nakitin. Mirov dê dîr bitin. Lewma ayeta Quranê bi xwe jî dibêjite Pêxemberî aleyhîsselatu weselam, Welew kunte fezzan gelîzan Xelîzel qelbî lenfeddu min hewlîke, Eger tu mirovekê zivr û te'l û nexweş bay, a teamul nexweş bay, ew ê li miqabilî te, ew ê dewrûberê te hemî da ji te re bin, ne dihatine cihê te, ne dihatin dîwana te, guhê xwe nedida gotina te. E. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem dibêjitin inne rifqe la yekunu fî şey'in illa zanehu. Nîne nerm û helîmî di amanekî de hebitin, tiştekî de hebitin, di mirovekî de hebitin illa di wî tiştî, wî mirovî keşxe kitin, dê ciwan kitin, dê pêşkêş kitin, dê te pêş. Gotî, Wela yunze'u min şey'in illa şanehu nîne nerm û helîmatî ji amanekî, ji tiştekî, ji mirovekî bête derê illa di wî mirovî kirêt kitin, di wî amanî kirêt kitin, ew mirove naête pêş, diête pêş jik bes mirovekê neyî mizbît e, neyî mehbûb e, neyî baş e nav civakî de. Ev rîwayet hanê jik Îmamê Muslim rîwayet kiriye. Û dîsa vedêka me Ayşe radiyallahu teala anha dibêjit min Resûlê Xwedê gotî sallallahu aleyhi ve selleme Îza aradallahu azze ve celle bi ehlî beytin xeyran edxele aleyhimur rifqe Heger Xwedê Teala xêrek bo malekê viya Taban viyana Xwedê Teala ji me jî yanî ser me jî dimînitin. Yanî eger me dibitin cewê mala me ev cewê henî em tê de dijîn sinorê di nav mala me de serederiya deybaba digel eyalê eyal digel deybabî got heke tu nerm û helîmî û xêr û xweşî hebitin dê tu nerm û helîmî de bitin. Yanî eger Xwedê Teala xêra malekê biya dê rifqê nerm û helîmatiyê êxte di nav wê malê de. Îmamê Ehmed di Musneda xwe de rîwayet kiriye. Ev e xala yekê. Xala duyê. Ev teamila rifqê mirov digel eyala xwe bikar bîne ne mana wê ev e mirov dê yê vêceyê destê xwe desta berditin û xwe êxte di xetê de û uqûbê îstîmal nakitin nexêr. Uqûbe digel Hacetê ya hey yanî cerahî meselen eyalê mirovî xwe neqolet kitin, xwe yanî nexweş dikitin, guhdar nakitin, di guhê wî girî. Dê nerm û helîm bî bes gel hindê wextê gehişta wî heddî di guhê wî girî. Çi bi şeqekê de niyê, cihekê wasa neyê hesas bitin, çi bitin axfnekê bêjî paş ve bêjî, paş ve bibî, çi bitin men'a wî şinde tişta bikî. Nerm û helîmî gel uqûbê û hîkmetê eve geleka zirûrî ye bo me hemiya. Xalasiyê El-Qudwetul Hesene ku deybab bibine qudwe, çavlêkerê baş bo zaroyê xwe. Yanî wextê ez dibêjime kurê xwe, kurê min cigara nekêşe, lazim e berî hingê min cigara nekêşa bin. Wextê ez dibêjime kurê min xebera nebêje, lazim e berî hingê min xeber negot bin. Haşa. Wextê ez dibêjime kurê min direwa neke, lazim e ez direwa nekim. Wextê ez dibêjime kurê min nivêja bike, lazim e ez nivêja bikim. Wextê ez dibêjime kurê min here nivêjê camê Quranê bixwîne lazim e ez we bikim. Wextê ez dibêjime kiça min hîcabê şer'î bike ber xwe ke deyk, lazim e deyk hîcabê şer'î di ber hebitin, dersokê li serî hebitin, leşê wê dapoşayî bitim cilkekê stîr, yê fireh, yê bi serober, yê ku çavê çavêt mirovêt nisax neçine vî libasê henê. Eve hemî dibite qudwe. Çavlêker bo kê navbeyna deybaba û eyalî. Navbeyna deybaba û eyalî. Çawa ez bêjime kurê xwe cigara nekêşe û tu nefsê gavê de bêjime kurê min ha bo te dolarekî an jî 10,000 û 5,000 bêjime here bo min pakîtekî ji dikanê bikire. Ev e ne meqûl e. Ev e nabe te qudwa hesene bo me û bo zaroyt me. Ev e xalek. Xaleka dîtir em hişyarê wan hevala bîn ev ê têkiliya eyalê me dikin. Hişyarê wan bîn. Û û mirov xwe ke deybav xwe bikite hevalê di eyalê xwe. Heta hatê rîwayetkirinê yanî di meqûla erebî de bêjin laib ibneke seb'an we eddibhu seb'an Wetrukhu seb'an yanî eyalê xwe bike çend merhele, sê merhele. Heft salî têkê ji emrê wî le'bê digel bike, biçîke, fîqî nav malê ye. Yariya kitin, heş teserrufet kitin, heş hatin û çûnê dikitin, yanî digel le'bûlîta bike. Dey bab digel wan e, adî ye. Heft salê duyê ku ji heft saliyê heta 14 saliyê adab û exlaqî û şerîetî nîşa bide. Fêrî xandinê, nivîsînê û zimana û luxeta bike. Heft salê duyê. Heft salê siyê ji 14 heta 21ê gotî rafiqhu seb'en. Piştîngê dê bikiye refîqê xwe, hevalê xwe. Yanî kurê te bila bite hevalê te, kiça te bila bite hevala te. Dilê xwe bi wan veke. Bila ew jî dilê xwe bi te vekin. Guhê xwe bide sohbetê wan e, arêşî wan e. Gel xwe mezûn bike, gel xwe derê bixe, sefrekê, derhekê, derekî, nuzhekê, siyare, siyarbînekê, piyasekê, eva hinek geleka zirûrî ye deybab digel eyalê xwe bikin. Deybab nîşa eyalê xwe bidin kanê viyan çi ye, hejêkirin çi ye, rehm çi ye, îhtîram çi ye, îxlaq çi ye. Piştî 21 saliyê thumma thumma truku bila berde eyalê wan çi heft salê wan berde eyalê te kî ve biçitin dê ew terbiyet bitin û ex ew exlaq bitin û ew serederî bitin ew te mal de nîşa day. Û bi Xwedê. Ez ez ji şêm bêjim sada 99 ya cêrbandî ye. Eyalê mirov yekeyê baş bitin, xwe biçite Mozembîq, biçite Emrîka, biçite Siûdî, biçite Cinûb Efrîqya, biçite Asya. Tenê bitin, gel hevalan bitin, li cihê xirab bitin, baş bitin, pitiriya cara, ha pitiriya cara ez bêjim, eyanê mirov diyê baş bitin eger terbiyet û asasê baş bitin. Çikî eqîdeya heyî. Eqîdeya heyî şerm e, bi heya e, bi rehm e, bi tirs e, bi viyan e bo Xwedê. Sum'eta Xwedê parêztin, xirabiyê nakitin. Digel hindê mirov dua bikitin berdewam bû eyalê xwe. Ji duayet merûf û meşhûr di Quranê de ku mirovê di Xwedê ji îbadet Xwedê ji Xwedê Teala dikin ev ye, Wellezîne yeqûlûne Rabbena heb lena min ezwacina we zurriyyatina qurrete e'yunin wec'alna lilmutteqîne îmamen. Yanî ya Rabbî tu eyalê me bike bîbilka çavêt me û zurriyeta me û jinkêt me û tu wan parêzî û tu wan bike îmam bo mirovê teqwedar. Xwişk û birat rêzdar dey bavê te xweş dibî. Êk ji wan tişta ev ê mirov di nav mal de taybetî dikitin, taybetî bo dey baba texyîra munker ye. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjit men ra'a minkum munkeran felyughayyirhu biyedihi. Her yek ji we xeletiyek, xirabiyek dît bila bi destê xwe biguhirtin. Destî mezinê dewletê ye. Destî muhafiz e. Destî ew xudan sulte ye, axayeka kî ye, ewî şêtin destî bi quwetê, bi zillehekê, bi şiftanekî munkerî û xirabiyê guhrit bo başiyê. Deybav ji şiwan in teb'en. Deybav şên eyalê xwe bi çîkatî heta mezin bin. Femen lem yestati' febilisanihi. Ewê neşêtin destî Ezmanê xwe mela ye, ser mînberî an dersekê de an seyda ye, an cîranek te ye hey, hevalek te ye hey nisîhetê lê lêkî. Wê munkerê û xirabiyê bikine başî û pêlin wê munkerê. Femen lem yestetî' febiqelbîhî yê neşêtib ezmanê xwe jik bi dilê xwe, di xwe aciz kitin. Ev e munkerek e, kirêtiyek e, xirabiyek e, fisq û ficûrek e, haşa vexwarina ereqê ye, cihekê barê ye. Min pê çênabetin ez texyîr kim bes dil de ez ê aciz im Xwedê. Evê bê sitare ya hinê, bê dersok ya hinê, bê serûberê kirêt, van pantaronê tenê kiçêt me an kurêt me heta dikine ber xwe, pitiriya wan heram in. Eve vêt mirovê hişyar bitin. Femen lem yestati' febiqelbihi ve zalike ad'aful îman ya dilî eve ji hemiyê îman lêwaztir e û kêmtir e. Eger bi dilê xwe ji mirov xwe aciz neketin hingê ma ka îman nema mena wê. Ev hindek xutbe ne, bo xwişk û birayê xwe, bo deyvavê xwe yê xweş divî me gotin pêxemet parastina vê mala henê û xwedankirina eyalî bi şîwekê can. Ji Rebbê Alemî dixwazin ew me û deyvavê me û eyalê me parêzitin bi hîfza xwe. Ew me ji qeda û belayê dinyayê parêzitin. Ji refîq sû û hevalê xirab parêzitin. Rebbil Alemîn me bikite qurretul eyn bo deyvavê me, deyvavê me ji emrê wan dirêj kitin ser başiyê. Ewana baş kitin. Û libasê başiyê û sihetê û afiyetê bikite ber wan a. Û Xwedê xêra we ji mezin kitin. Heta peyveka dê em digehîne yek, dê hêwel nihê ji jêr çav dêriya Xwedayê mezin ve, bi xatira hewa û Xwedê digel we bitin. Welhemdulillah.